Wekî hûn dibînin ku ev e jî em ê ceribînîn testa xwe bikin ka dê zawiyê me çawa bin, dê çawa şên taswîrê kirîn ku vêrê ya tijî tişt bû. Vêrê yanî mêze û tişt hemî me derê xistin. Me vala kirî dê bînin piştî çendeka dî ka dê em çi lêkin. Dê mêza henê îne vêrê û dê kêkekê danîne ser ku kurik kurê te xwarê gotina li vêrê bêjît û her saetekê jî dê danîne defî ku sehkete saetê eve çi lê hat nehat aye ba yanî ku ser wextê wî ve çî. Û locationê me vêrê eve ye û li sala jî wekî xurfeka nivisnê ye. Piştî me locationekê dijî heye Kodholê ye ew lextê dehol û zirna û gîtarê dê wan wê dikî. نسوي الديكور حسب ما طلب المخرج. ستارة بيضاء، الإضاءة راح تصير من ورا عليها، السرير راح يصير بنص الغرفة، وتبدي الأحداث المفروض انه ننفذها المخرج. يلا حبيبي، test test test. Vê yekem klîpa min e li gel grûpê MV bi rastî tiştekî ciwan e. Ev klîpe jî ji peyvêt mamoste Edîb Çelkî û Rondik Bomernî û awaz û gotina min e. Sînaryo jî bo min ez û Sîpan Adil derhênerê hêja em rêç nexwarê behsê sînaryo jî kir. Bo min tefasîl şên bijme de ne hin tefasîl dirist em nav de neçûne ku tefasîla bêjîn. Bes ser hindê bû ku strana min ser jivana ye. Wextê mirov jivanekî dide kiçkekê ka çawa ye demê mirovî jivana tu zanê zîd borin. Yani jivan tiştekî gelekî muhîm e jiyana me her ne ya bes ya hecê kirinê de evînê de bû her tiştekî. Bi gavê em dê vî textî îne nîveka xurfê de dirist keyn û dê perdeka spî xîne vêrê were û dinya bû ceyê me xwe locationê me mew'edê me şûlî spêde bû bes em vê ranegeştîn dê bi ronahiyê keyne spêde ceyê me vê gavê spêde gel me bin dê bînîn ka çi çawa. Nuke em ê li hêviya mikyacî sala li mikyac dikin kiçkê piştî dora min e û dê karûbarê taswîr me. Hello, my name is Katya. I'm from Russia, in Krasnoyarsk. I come to Kurdistan. I like MV company. I very happy to be with here. Go. Let's go. Diyar. Xwedê temsîlê ez biroşêtin hewldana ket ku temsîlê çunkî ew kesê temsîlê biketin ji min ve ne karekî hindê bi sanahî ye. Çunkî her kesek ku karê xwe yanî sed sadê ku însanê mumethil hinde şiyanê zêde ye teyîn ne wek stranbêjî ye. Bes stranbêjî vê gavê yê boye wek vîdeo klîpekê ka çawa mesela derhênerek klîpekê çê dike dê bîte sînaryo jî dirist ketin û dê gelek şola wê klîpê de ket. Stranbêjî eno Samê fêr bûn ku temsîl jî bikin. Kurdî nizam mirov piçekê tirsa dilê mirovî de mirov bêjtin belkî mesela ne tiştê teyîn xelkek belkî teqebelê neketin bes nizam bê hemî dîfrazî bûna hemî û ez jî dîfreya me bijin ji tiştê wisa nabîtin inşallah dê tiştekî normal bî teklife çawa du kiçkek û kurkeka mesela ji van gelê ku dihebîtin ka çawa ye mesela ya waqiî.